Seredana Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ji bo Îranê ji aliyê rojnamevan û rojnameyan ve hatiye şirovekirin ku nakokiyên rejîma Esed û Rûsyê hene. Lê belê nayê behskirin serbarî ku Îranê meremên xwe di Sûriyê de pêk anîne û Îsraîl jî nikariye destwerdan û bilavbûna Îranê di Sûriyê de sînorekî jê re deyne. Rojnameya Nîzavîsîmaya Gazîta ya Rûsî gotarek ji nivîsîna Vladîmîr Muxîn bilav kiriye tê de nakokiyên rejîma Esed û Rûsiyê eşkere dike. Gotara rojnameya navborî amaje bi seredana serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed ji bo Îranê dike û dibêje, Îran li ser ragihandina devera aram li rojhelatê Çemê Feratê nerazî ye. Tevî ku Îranê bi eşkere negotiye Tirkiye û Rûsya ku ew nerazî ye li ser devera aram û civîna Asîtana jî bi şêweyekî normal encam daye bi her du welatên navborî ve. Vladîmîr Muxîn dibêje Elî Xaminî rêberê bilind yê şoreşa Îranî bi eşkere ragihandiye ku Îran nerazî ye li ser ragihandina devera aram li Sûriyê, di hevdemê ku Îran û rejîma Esed bêdengiyê li ser rêkeftina Rûsî-Tirkî di derbarê destwerdana hevbeş di devera aram de dikin û ew yek dide diyarkirin ku rejîma Esed û Îran tu helwêstan nastîne beramber Rûsya, lê belê nakokiyên cidî di navbera rejîma Esed û Rûsya de hene û ta niha dem nehatiye ew nakokî derkevin li ser mêzê. Rojnameya Nîzavîsmaya Gazîta bilav kiriye li ser zarê Generalê Leşkerî Yûrî Nîtakatşîf ku bingehên leşkerî yên Îranî li Sûriyê tên bihêzkirin. Serbarî amajekirin li ser daxuyaniyên Sekreterê Ewlehiya Îranê Elî Şemxanî ku Îranê 90% ji armancên xwe di Sûrî de pêk anîne û Îsraîl nikariye rûbirûbûna Îranê di Sûriyê de bike. Generalê Rûsî dibêje, di baweriya wî de Îran di Sûriyê de bi ser ketiye û armancên xwe jî 90% pêk anîne. Nîtkat Şîf serbar kir ku dema Îranê bingehên xwe yên leşkerî li ser sînorê Îsraîlê bi Sûriyê re ava dike û rejîma Esed piştevaniya wê dike, ew yek tê wateya ku rejîma Esed ne di bin kontrola Rûsya de ye û eger rewş bi wî awayî bimîne wê şerek di navbera Îran û Îsraîl de li Sûriyê were rûdan. Û ew yek ne di berjewendiya Rûsya de ye. Bi taybetî Rûsya pîvana hêzê di navbera Îran û Îsraîl de li ser xaka Sûriyê ji navenda dar girtiye. Tê zanîn ku Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê di hefteya borî de seredana Tehranê kiribû û li gel Hesen Rûhanî serokê Îranê û Elî Xaminî rêberê bilind yê şoreşa Îranî civiyabû û ew yek bûye cihê gumanê ku nakokiyên Rûsî li gel rejîma Esed durist bûne û Esed wîlayeta xwe ji Xaminî re nû kiriye.